Karsaz û dewlemendên Tirkiyê li Batmanê bûn bajarê xweşik Batmanê bûn do jî bi hev re taştê xwarin dûre civînê xwe pêk anîn Salih Sileymanî wek do hûn jî dibînin îro jî li Batmanê ye. Salih destpêkê hewaya Batmanê îro çawa yî lewra dibêjin li Wan û Bîngol û Tetwanê berf bariyaye em ê wan dîmena jî bînin ser ekranê dûre ji bo ku tava Batmanê bilindtir bibe TÜSİAD çi soz da Batmaniyan? Roj baş kekê Mihemed Bîlgîç, em îro dîsa li Batmanê ne, wekî duh em dîsa weşanê zindî û bi taybet ji bo we dikin. Lê belê duh me gotê hewa Batmanê germ û tav û rind e, îro hinekî sayî ye dibe ku baran jî û berf jî bibare. Lê belê wan bajarên herêmê wek Bîngolê te jî anî ziman, li wan dara hewa gelekî sar me lê vê derê dîsa îdare dike. Niha li gel min du mêvanê min e taybet hene, em ê derbarê ziyareta TÜSİADê û karsazên ji rojavayê Tirkiyeyê hatibûn vir em ê derbarê wê de û sozê ku wan dabûn em ê wê biaxivin. Ez niha mêvanê xwe bidim nasin, milê min ê rastê birêz Suat Özdemir heye serokê MÜSİADê Şaxa Batmanê, milê min ê çepê jî birêz Arîf Güneş heye serokê Borseya Bazirganî a Batmanê ye. Ez ê pêşê milê birêz Suat Özdemir bipirsim, gelo hatina TÜSİADê ji bo herêmê, ji bo karsazên Batmanê tê çi wateyî? Birêz tu bi xêr hatî. Ser sevar e, hûn jî bi xêr hatin. Birêz, TÜSİAD hat li Batmanê û vê derê hin hevdîtin pêk anîn. Tu jî li civîna wan a duh pêk hatibû, tu jî li wir bûyî. Ev civîn tê çi wateyê, tê çi maneyê? Yanî ji bona wê civîna wê na tiştekî em kêfxweş bûn. Ji bona TÜSİADê ku hatiye Batmanê. Berê wênakê jî çend meh berê hatibû Cizîrê. Yanî gotê vê aliyê me kurmanca em tabî kêfa me sax tê. Ya do jî ez jî li wê derê bûm û toplantiyeke piçikekî yanî Batmaniyê me jî baş hatibûn. Em tê de Em tev tev jî pê pê kêfxweş bûn. Hatin wê derê me ew nas kirin. Yanî êgo heta vêga me miletê me ji televîzyonê ew guhdar dikirin vêga hatin li ba wanakê ew baş bû. Yalnız TÜSİAD yanî dernekeke sah mezin e û ji ema bêjeya en kevn jî ew e. Em dixwazin ku ji Batmanê ya bölgeya me re ku hatin tişt ne ku li vê derê ku em karibin însanê me çunkî tev betal in. Ne ê vê derê jî ê nava milet tev betal in ama ê vê derê saftir in, gencê me saf in û vaye nêzîkê salekê Xwedê bêherê tiştêk sornek halê hazir nemaye. Înşallah wilo dewam bike. Ya hikûmetê got ev çözüm süreci çêkiriye. Ser vê nake got çiqasî jî evanakê jî em yanî em iş adamî jî yanî got em destê xwe bavîjine berikê xwe û em piçikekî li va dera em yatırımê xwe bikin yanî em îşê xwe bîne qaydirmîşî va dera bikin hewqas baş e û ji bona pêşê jî ji bona pêşiya me jî en azından em ê bibine ji hikûmetê re bibine destek ji bo van însanê me jî em ê En azından me ji wan re îş bibînin. Em dixwazin ku gava ku hatine vê derê ku ne vala herin. Înşallah çend meh ber piştre herhalde wê behsa Şirnaxê kirin îca. Yanî evana baş in ema em tiştine ca wilo em ji van ştexaliya em bi xwe ez xwe jî ez aciz bûme ê me jî miletê me jî aciz bûye bi ştexaliya. Îca gereke tiştin bibin yanî yatirimin ku çêbibin ku meriv zanibe Mirov zanibe ku vaya çend heb yatirim hene û çend heb însan dişuxulin. Yanî ev bar gereke tev ne li ê şehrê me yê ê Batmanê miletê me yê vê derê be. Gereke piçikekî ew jî destê xwe têxine bin kevir. Em vê ji wan beklemêş dikin yanî. Birêz ez ê xebat û karên karsazên Batmanê herêmê wan bajarên herêmê wan din jî bipirsim lê belê ez dixwazim birêz Arîf Güneş vegerim. Gelo Hatina TÜSİADê ji bo bazirganiya bajêr û kesên din çawa ye? Ez dixwazim wê jî bipirsim. Min jî bi xêr hatin bajarê me yê Batmanê. Do jî me te dît. Do gerçekten rojeke xweş xuya bû ji bo Batmanê. TÜSİAD, hatina TÜSİAD Di emrê xwe de hê don dîtiye TÜSİAD hatiye Batmanê. Weke birêz Suat got TÜSİAD li qulubeke. Zaf zengîn e, ji temamê Tirkî li Îstanbulê gihane ev derneg qurmîş kirine, îşê wan sermaye ye, pere ye. A piştî do hat nava Batmanê tabî kêfa me tev hat. Nava wan de kurmancê me jî hebû. Wê jî kêfa me xweş hat. Hatina wan reng da. Çikî Batmanê dolayısıyla bölgeya me kurmanc e. Ez umîd dikim wê xweştir bibe. Tabî verî vêga Sûrakê çûne Cizîrê. Verî vêga Sûrakê Başbakan û Berzanî hatine Diyarbekirê. Wênakê pişkî hawa bölgeya me de gîj dibe. Însanê me en azinde umîda wan zêdetir dibe. Tabî ev ne yeterli ye. Hatina wan em dixwazin me jî dawet bikin, em jî herin li wê dirê em hev bibînin. Hê rehet em bi hev re rûnên, sornê welat, sornê bölgê bîn. Yanî bi saetekê du saeta vî jî çênabe. Ew çiqa werin wê hindik mîn herina me em zanin em ê çi bêjin, em çi bixwazin kêlîke em xeber bidin, em bi wan re rûnên, em wana ke em ê hê bêtir bi serê hev xin. Û wê rastî bêtir derê meydanê. Tabî ez ez zaf dixwazim ku însanê wilo çiqa werin û bigihêne hev, civînê bikin li welat ji me re wê xweş be. Rast e. Duh me nava sikakan û kolanan kuçeyan gel ji pirsî me got TUSIAD çi ye? Ev koma TUSIADê hatibû Batmanê hûn haydar bûn, hayê we ji pê hebû tune bû. Me kê dipirsî şeş û metel diman digot TUSIAD çi karê TUSIADê li Batmanê heye? Yanî welatî ji hinekî tiştekî wiha hêvî nedikirin bi di sêrî de. Gelo ev hatina wan ji bo gel karekî pêk bîne? Yanî Fabrîqe û kargeh û pêşketinek ji bo bajarên me wek Batmanê çêbibe nebe? Do te dît hatina wan bîr keravaş çêbû. Belkî soqaq zehf nizanibe ama gote navek bipirsyane ê gotane Tusiyat ew e. Gava de gotane qoşê gotane ha wela em zanin. Tusiyat anlama wê nake, quruluşa wê nake em tev zanin. Çi di vere vere bere bi hatina wan zehf xweş çêbû. Ez texmîn dikim li gora do xeber dan gelek însan haziriyê dikin. Tabî ev sureca me piçkî önemli ye. Yanî kêlêka ev bariş sureca me çiqa qewîn bibe hewqa wê zengîn werin, wê îşadî werin bölge me jiyatirinê re şikarkirina pera re musait e. Yanî werin jî ne ji bo çavê min û te tên feqet ser çavê me re werin. Em ez ji va 14 sala ez ticaret borsasiyê başxaneyê Batmanê me her toplantî her xeberdana me em dê çiqa îş ademiyê me yî kurmancî li derve û ahlê me yî Türk çiqa werine bölga me bajarê me em ê Ji wan re deriyê me, qalbê me vekiriye sonsuz. Înşallah ê werin, înşallah wê çekin, em wan em ê bi hev re çekin. Eger bariş birincî ew kam e, ev bariş sûrecî, ev bariş sûrecî çiqa rast derbas bibe, hewqa wê îşa de em ê werin, hewqa wê toplantî çêbin, em ê û te em ê hewqa qadar hevdî bibînin. Ama gelêka got tirsek çêbe ne tu tê ne ew tê ne em. Em li vir in. Belê Mehmet Bilgiç, em duh bajar jî geriyan, bajarê Batmanê bajarekî pêşketî ye û gelekî jî karsazên wê dewlemend hene. Niha ez ê dîsa birêz Suat Özdemir bizvirim, gelo karsazên Batmanê ê vê herêmê bajarên wek Diyarbekir, Mêrdînê çi dikin navbera xwe de xeynî karsaz û TUSIAD a Rojava? Birêz. Em ji vêga li Mistûyadê em vaye sala me siya ye ku me li vê derê me qurmîş kiriye. Li Mistûyad li nava Tirkî tevî nêzîkê 67 heb wilayetî heye û li derva jî li yurt dişî jî 68 noqta 68 ülke û 167 heb Noqta de dawilmiş bûye. Ji alî vê ve me yê Batmanî gava ku em çewra me em îş adamî olarak yanî em çiqa çewra me çiqa dora me hebe hewqa ji me re baş e. Yanî em nava Batmanê ve em namînin. Mardîn li dora me ye, Diyarbekir li dora me ye, li Vanê, li Adiyemanê, li Şirnaxê, Ez ji te re bêjim li Entabê, li Urfayê, li vana teva mustiyat heye. Ji alî vê ve em nav xwe de. Di nava mehekê de, du meha carekê de em toplanmiş dibin. Em têne ba hevdî. Em bi hev re em tanişmiş dibin. Em bi hev re em îşê hevdî ji hev re dibêjin. Yanî ev îşî çawa çêdibe? Gava ku îro tu sadece tu nava Batmanê de bimîne, çewra te bellî ye. Bellî çewrake te heye. Gava ku tu dağılmış bibe, çewra te li her derê çêdibe. Dolayısıyla îşê te dağılmış dibe. Îşê te dikare zêde bike, dikare meztir bike. Ê me jî em li vê derê jî em 52 heb in li Batmanê ûyeyê me. Em bi xwe jî em hefteyê carekê em têne ba hevdî. Mehê carekê jî em ûye tev têne ba hevdî. Em nav hev de em dê em karin çi îşî bikin li Batmanê. Em karin çawa yatırma bikin. Yanî îşê me ev e. Çunkî başka ti îşê me tune. Normal de ji xwe gava ku em tenê bi xwe ne, ji xwe her yekê em xwedî îşê xwe ne. Em dixwazin ku em nav hev de jî em bi hev re jî îş na bikin. Înşallah jî ew ê na jî yanî tiştekî hema zemanekî hindik de înşallah em ê wê tiştekî jî bikin Xwedê bihêre. Ez dixwazim birêz Guneş bizvirim. Na gelo ev karsazên ji Rojava bên vê derê ji bo wana li vê derê çi derfet, îmkanê hûn îmkanên baş hûn pêşkeşî wan dikin hene? Mesela karsazek ji Rojava bê vê derê bikare bixwaze febrîqeyekî veke hûn çi îmkana didin ber wan? Em tabî ji me ziyade em bi her ew kêm ji wan re hazir in. Ji me ziyade teşvîkê dewletê hene. Walîliğa Batmanê heye. Îmkana em di altıncı bölgede ne îmkana ji wan re zaten sağlamış dikin. Gava werin hêvêtir îlgiyê bixwazin, alaqeyê bixwazin, ortaxiyê bixwazin bere 80% ji wan re be 10% ji me re be em wê ortaxê jî ji wan dixwazin. Ez texmîn dikim ji wê çêbibe el vê dirê bi kanala Kanal şeşê çaxrîkê li genelê Tirkî kurmancê Tirkî dikim. Îş ademiyê kurmanc û li derve ez li vê dirê çaxriyê dikim bere pêşî em pişta xwe bi destê xwe bixwerînin. Pêşî îş ademiyê me bere werin em rûnên di pey wan re wê tûsiyat jî were wê mûsiyat jî were tev jî wê werin. Heta ew rêya xwe nebînin. Rê ji wan re asfalt nebe ew nayên. Pêşî asfalta rê em ê çêkin û em ê rê ji wan re vekin bere werin. Baş e. Belê Mehmet Bilgiç ji Batmanê li gel karsazên me tiştê ku em ji bo we par vekin ev kas in. Lê belê me duh gelê Batmanê pirsîbû gelo welatiyên Batmanê Derbarê vê ziyareta TUSIAD'ê çi diaxivin, ew ji niha li ser xebera me tê ser ekranê we. Ser Komela Naskirinê û Turîzma Batmanê xebatê xwe dike.